دێلێدوانە کە تایبەت دەست بۆ ڕێباز نیوز فادی مەرعی سەرۆکی ئۆفیسا گشتی ئاشەپێلا پێشەڕۆژا کوردی لە سووریێ دەربارەی گەفێن سەرکردەیەن پێدێ و قەسەدەیش بۆ هەرێما کوردستانê گوت ku ev gef û daxuyanî nameyeke zelal e ji Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û ji danûstandinên Kurdî re gotjî divê mezlûm Kobanê bersiva gef êrişên serkirdeyên Qesedê li ser herêma Kurdistanê bide. Bêguman ev helwesta hanê ne tiştekî nû ye û ne tiştekî weke tu bêjî kevne serma bi em lê dimeyzênin tiştekî zelal helwesteke zelal ji tevgera siyasî Kurdî re û ji Encûmena Niştimanî Kurdî re didine xuyakirin û ev jî istikmale ji mumaresatê her wiha girtinê û şewtandina ofîsa û ev nameyên ji bo diyaloga Kurdî ne ev bersiv bi rastî tê xwestin mezlûm ebdê bersiva vadaxuyaniya bide wê serpiriştiya diyaloga Kurdî dike ew ê dibêje ez daminim ji vê diyaloga Kurdî re ji wî tê xwestin ku bersivê bide û ev tiştekî zelal û weke tu bêjê didine xuyakirin bi rengekî vekirî dibe em nahêlin tevgera siyasî ew Kurd li Kurdistana Sûrî bibin yek her wiha ji alîkî dîve hiceta têxin destê dewleta Tirkî de çi li Sûrî bê çi li Kurdistana Iraqê bê herêmê Kurdî têxin dibin gefê dewleta Tirkî de wek çawa serê kehniyê Girê Spî Efrîn têk çûn